Doh li bajarê Qamişlo bi sedan ji alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê mangirtinek li dijî kiryar û biryarên rêveberiya Xoserî û rejîma Sûrî li xeçraya Elif li dar xistin. Otê de jî alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dirûjmên li dijî kiryar û biryarên rêveberiya Xoserî wek leşkeriya neçar û ideolojiya korsên xwendinê hildan. Ji aliyekî din ve jî alîgirên Anekesê dirûjmên li dijî rejîma Sûrî jî hildan. Gogirtiyên Kurd li cem xwe berda û ji dev siyaseta xwe ya li dijî mafê mirovan jî berda. Ji aliyê xwe ve serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Brahim Biro gotinek li ser zehmetiyên gomiletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê tê dijî û amaje kir ku aniha bi hezaran zarokên Kurd di malê xwe de bêxwendin mana û ev yek bi sedema kamployekê di navbera rejîma Sûrî û pêyê de çêbûye. Biro hêviya xwe anî ziman da ku ew aliyên bêgovan bi nav bike ji kiryarên xwe vegerin û dîsa berjewendiyên miletê Kurd bi dinber çavê xwe da ku dest bi guftugoyan bikin. Yehîn miletê me li Kurdistana Îranê, li Kurdistana Tirkî, li Kurdistana Sûrî di bin êş û zehmetiyê de ye û gelek tiştê xerab bi heqê miletê me dibin. Hîn xortên Kurd li Mehabatê û Senendecê û li her bajarekî li Kurdistana Îranê bi dar ve dibin û tên edamkirin li ser destê nîzama Îranî. Û hîn miletê me li Nisêbînê û li Diyarbekirê û Luwanê û li her derê hîn êş û zehmetiyê li ser destê dewleta Tirkî dibîne. Lê em hîn di Kurdistana Sûriyê dijî. Bi piştî 5 sala ji vê şoreşê hîn ew zehmetiyê me sivik nebûne. Tevî ki em karekî gelekî baş û qenc dikin ji bo miletê xwe, lê îro em nizanin em ê çiş zarokê xwe rbêjin. Ew zarokê me yî ki bi deh hezara zarokê Kurda îro muamerak li ser wan bû ki bêxwandin man di vê salê de. Em aniha nêzîkî nîvê sala xwandinê dibin û zarokê me tev di hundira di rûniştînê li malê rûniştînê ew muamera ki di nav rejîmê û di nav îdarê de çêbû ji bo girtina medrese û zûr xistina zarokên Kurda ji xwandinê. Hêjayê gotinê govmeha ku nîve li ser destpêka mangirtinên Anekesê li dijî kiryarên rêveberiya Xoserî derbas dibe û ev cara yekemîne ku asayîş dûrî wan dikevin û bê nakokî mangirtin bi dawî dibe.